لیستیکوان نازان کسال افسو 3 سالا دناوا کار شانو و سینمای ده جهدگیره. اوک اویندارا کار خواه هنر خواه بردوام دکه و هری داویجی به لیستیکا بناوه برینین من جه اوینه یه که جیانا هلبسوانا نافدارا ایران فرود فروزات هلده دست در کت پیشبری هنر حزین باجار وانه. دما اولسر دکی هنر خواه پیشکش دکر وکی فیروزات و همه جنین اشکشان دی دداهیس کرن. کسال دبیجه که هرچک از فیروزات ده سال 1967 دا جناوا وان کوچ گریبه جی او به برهمین خوین به همپا او 25 ساله ده جیان آوی دایه و پر لسر کسایت آوی باندور کریه. Öncü kadın şairlerinden biri erkeği. Her çıkas med heman serdeme de jiyan nekiribin jî em heman ardigariye de ne. Ewl Îranê ji aliyê helbestên nûjen de jineka pêşeng bû ku wê cara ewil bi awayek vekirî ser mêrî helbest nivîsandibû û bi vê taybetmendiya xwe di nava civaka xwe da li ser erdnigariya xwe wekî jinek ne li rê şeytan û her wiha hatibû navkirin. لیستیکا سر جیانا فیروزات جعالی شبنم ایشی güzel ve hatiye nivîsandin û yek kes tenê dileyîze. Lêstikvana bi tecrübe kesal jî reh dide karaktera sireke. Çünkü o dizeleriyle Wê bi helbestên xwe xwestibû ku bibe dengê hemî jinên cîhanê. Ji xwe wê di 32 saliya xwe de canê xwe ji dest da. Nivîskarê navdarê Îranê Haşim Hüsrevşahî gotibû ku bi mirina wê zimanê hemî jinan qutibû. Ev lêstîke bi pêşengiya Meclisa Jinên Konfederasyona Sendîkayên Ketkar Keskê ve bi mebesta 25 mijdarê roja têkoşîna navnetêwiya dî jî tundiya ser jinan li navenda şanoya dewletê hatiye li darxistin. Elbette 25 Kasım. Helbet em ji bo 25 mijdarê dibêjin ku em jin li hember wateyên li ser jinê hatine ferskirin ku wê weke tişt dibînin em red dikin û em ê hewl bidin di her aliyê jiyanê de bibin kirde. Em ê vê hewldana xwe tim di nava hevkariyê de bidin meşandin. Temaşevana bi navê Güler Kalfayê got ku biriya vê lêstikê carekê din wê zanîn ku li vê erdnîgariyê jin û zarok bûyîn pir zehmet e. Bence harikaydı. Li gor min lîstikeke pir serkeftî bû. Bi rastî jî di lîstikeke wisa de dikare ew qas firûk ferûhzat delal bîne ziman. Hin cihên lîstikê ew qas li ser min bandor kir ku tezînek di laşê min de diçû. Ez bo lîstikvana hêja pir spas dikim ku ev berhem bi vî rengî nexşand û derxist pêşiya me. Hêjeyê gotinê ku Fîrûfirûzat di sala 1935 da li Tehranê hatiye dinê û ji ber helbest û xebatên wê yên hunerî tim bû armanca rejima Îranê û di sala 1969 da 35 saliya xwe da di rûdaneke trafîkê de canê xwe ji dest dabû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.